Eva dersa me ya çenda ye? 55. 55. Baş e. Îro çi roj e? On est quel jour aujourd'hui? Samedi. On est samedi. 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 Et on est le combien? 11. 11. 11 avril. Samedi 11 avril. 2020. Çi sal e? On est en quelle année? 2020. 2020. 2020. Me got dersa 54 rast e? No. 55. 55. 55. 55. Baş e. Cours numéro 55. 55. Bila herkes bêje 50, 50. 50. 50, 50. 50. Wî bêjin 55. 55. 55. Süper. Baş. Okay. Emro te çima serê xwe kiriye kuro? Ay tehlikeli bir şey. Erê ya dirvê boxçiya dide Gökhan. Welle Xwedê. Porê min tune bû herçî mabû min got bidim sifirê. Okay. Kî ji min re ödeva xwe şand? Fesî şand, Emra şand, her du Emra şandin, rast e. Hesen jî şand. Bawer kim? Erê. Baran te jî şand? Mamoste me tenê neşandiye ez barim Xwedê ya. Erê, te Nalan tenê bile. neşandiye. Şey, Min jî neşand. Gökhan, tu do li vir bûyî, tu hatibûyî dersê do. Ez dema son wextê de hat. Ha, erê. Tu dereng mayî. Baş e, cemaet ana em piçekî dersa duyî tekrar kin ka bê çi li bîra me de maye. Bira her yek ji we xwe hazir ke ji bona ku cümlekî bêje, bira Fesî dest pê bike. Oui, c'est vrai. Ça se comprend. Oui, c'est vrai, ça se comprend. Ok. Eva tê çi maneyê? Tê rast e, erê rast e, ev e tê famkirin. Aynen, ev e tê famkirin. Mesela gava ku me got ev e tê famkirin, yanî çi? Yanî meriv jê fam dike ha. Yani meriv jê fam dike, yani ev e tiştekî normal e. Wî maneyê. Baş e, ev tê fam. Mesela em dikarin kengî vî cewabê ha bidin? Mesela em bêjin, eger dayikek hebe, une femme qui a 5 enfants, une femme qui a 5 enfants, eger dayikek mesela 5 zarokê wê hebe, û ez bêjim wele ew jinik zaf diweste û carna jî bêhna wî teng be, bêje wele rast e, meriv fehm dike. Meriv çi fehm dike? Yani hêrsbûna wî fehm dike. Zanî çima hêrs dibe? Meriv wî fehm dike çimkî pênc heft zarokê wî hene. Îja min ev ya nivîsî, hûn dibînin ne? Herkes dibîne? Belê. Evet. Baş e. Bira Baran ji me re. Comment ça se fume? Aha. Ama çi got? Me got, ev ça tê kişandin? Her bijî. Ev ça tê kişandin? Aynen. Ça tê kişandin. Ev ça tê kişandin? Okay. Her baş e. Bira Emra Erdem ji me re cümlekî bêje. Mamoste, La Casa de Papel, ça se regarde beaucoup. La Casa de Papel, ça se regarde beaucoup. Kî dikare mesela tercüma viya bide min? Bira emra erde nebêje. Mamoste La Casa Papel rast min nedî mamoste. Ça se regarde beaucoup. Gelek tê te ew temaşekirin. Temaşekirin, sêrkirin. Aynen. La Casa de Papel gelkî tê sêrkirin. Gelkî tê temaşekirin. Papel gelkî tê sêrkirin. Ew tek ne Aha, per baş e cümla emra gelekî xweş bû. Îja bira Emrah Kaya ji me re cümlekî bêje. Comment ça s'écrit? Gördün? Comment ça s'écrit? Hez kî bêjî çi? Ez vê ava çertê yazkirinê. Nivîsandin. Aha. Comment ça s'écrit? Ne wisa? Erê comment ça s'écrit oui. Ew xeyate vê biçekî ser derkeve çimkî piştî keyê tê. Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Voilà. Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Comment ça s'écrit? Ok. Yani eva çawa tê nivîsandin. Eva çawa tê nivîsandinê. Okay. Ja dora Hesene bira Hesen kerem ke. Mamosta mesela belkî min tiştek kirîbe ez nikarim deriyê vekim ez dikarim wisa bêjim. Comment ça s'ouvrit? Xetayê Hesen çi ye Erden? Min tam Hesen fehm nekir. Çi Min got? tam fehm nekir. Min got yanî min tiştek Hesen- kiriye ez Hesen- nikarim deriyê vekim. Ez çawa bêjim eva çawa deriyê diwe çawa diwe. Hesen tenê cümla xwe ya Fransî bêje, cardin bêje. Comment ça s'ouvrit? Aha, tamam. Dibêje comment ça s'ouvrit cemaet. Baş e, xeta çi ye di vir de? Ouvre, gere bêje ouvre no, ouvre sadece. Neriyete, awsa, gêka tu çavê min ê gêka. Her bijî got. Em ê bêjin comment ça s'ouvre. Xelas. Ouvre. Comment ça s'ouvre? Em barê xwe giran nakin. Comment ça s'ouvre? Çawa tê vekirinê? Eva çawa tê vekirinê? Yan jî mesela binê gava ku tu bi kurmancî bêjî eva çawa tê vekirinê tu jê fehm dikî lê em bi kurmancî pirtir çi dibêjin zanî? Eva çawa vedibe? Belê. Neyse eva çawa vedibe? Bire dîsa aynî mantıqa, aynî mantıqa. Eva çawa vedibe? Okay. Eva comme em ê ana Fransiyayê binivîsînin. Comment ça s'ouvre? Eva çawa vedibe? Aynen. Yan jî yanî kes ji me nabêje eva çawa tê vekirinê ne wisa her kes dibêje eva çawa vedibe. Çawa? Ne wisa cemaet? Tê vekirin vedibe. Yani ama bi kurmancî hûn eger baş bala xwe bidinê em bi kurmancî wisa nabêjin zanî. Lê em jê fehm dikin. Gava ku me yekî ku eva çawa tê vekirinê em jê fehm dikin. Zanî? Lê em pirtir dibêjin eva çawa vedibe. Oui. Okay. Okay, eva çawa tê vekirin. Aha. Eva çawa vedibe. Ez du versiyona jî dinivîsînim ji bona ku hûn tam serwext. Yani mamosta ev pirsiyare durust e min kir. Durust e bira çawa ne durust e? Îja binêr te de em bêjin te ev pirsiyar kir. Başê te derî vekir. Te derî vekir lê tu nizanî çawa deriyê bigirî. Îja bira Gökhan bipirse bikeve dewsa te û bêje eva ça tê girtinê. Ça tê girtinê. Comment ça se ferme? Xelas. Xelas. Comment ça se ferme? Ewa ça tê girtinê? Çimkî nizane ev derî ça tê girtinê zanî? Süper. Eva çawa tê girtinê? Baş e. Ana. Em piçekî herkes nivîsî vana ser deftera xwe. Herkes nivîsî dengê min tê we. Belê. Tamam. Baş e. Cimet em ê ana çi hîn bibin? Em ê ana heta niha me digot ça s'ouvre, comment ça s'ouvre, ça ferme, comment ça se ferme. Ana em ê em ê ew bikin. Em ê negatif bêjin. Mesela em ê bêjin eva venabe, eva nayê girtinê, eva em bêjin nayê xwendinê, eva nayê vexwarinê. Zanî em ê wisa bêjin. Te pirsa me ev bû. Mesela min got eva tê vexwarinê, yani ça se boit, eva tê vexwarinê. Em ê ana bêjin na, ewa nayê vexwarinê. Em ê pirsa xwe bipirsin. Ez ê ya ewil ez ê çêkim. Eger pirsê we hebin we fehm nekin ji min re bêjin, paşê ez ê ji we bipirsim. Dibêje ez ê bi SQ'yê bi kar bînim, tamam SQ ji xwe gelo ye, ew hebe jî dibe, nebe jî dibe, lê ez ana lê zêde dikim. Est-ce que ça se boit? Gelo eva tê vexwarinê? Tamam. Mêrik cevap dide, dibêje non, ça se boit pas. Ça se boit pas. Bırak yapacağız ça se boit pas. Ça se boit pas. Bırak yapacağız ça se. Ça se. Ça se. Ça se. Ça se. Ça se. Boit pas. Boit pas. Ok. Ça se boit pas. Na eva nayê vexwarinê. Non, ça se boit pas. Non, ça se boit pas. C'est ça, c'est pas de l'eau. C'est pas du café. C'est du poison. Poison jahre, جماعة. Jahre, nayê vexwarinê. Baş e. Ana. Herkes ji viya fehm kir we hûn dinivîsînin, binivîsînin bira ew nebe. Yani l'amour ça s'achète pas. Deux. Aynen, aynen, aynen negatif xebera te. L'amour ça s'achète pas. Aynen. L'amour ça s'achète pas. Rast e. Baş e, ana, Fesî, tu pêşî ji me re bêjî eva tê te xwarinê, eva tê te xwarinê, tu pirs bipirsî, paşê tu xwe xwe cevab bidî, tu bêjî na eva nayê xwarinê. Comment ça se mange? Cimat, deqek. Belê. Got çi? Got comment ça se mange? Comment ça se mange tê çi maneyê? Çawa tê xwarinê? Çawa tê xwarinê? Min çi pirsî? Te gava tê xwarinê. Ça se mange? Aynen. Pir baş e. Belê. İca Fesî, em hez dikin est-ce que yani ne ku ne rast e, tiştê ku te got. Ça se mange rast e. Ça se mange rast e. Em est-ce que jî lê zêde kin? Est-ce que ça se mange? Bravo. Okay. Est-ce que ça se mange? Cevaba xwe bide. Non, ça se mange pas. Voilà. Bırak binivîsine viya. Ja dora Gökhan. Dora Gökhan Bira Gökhan bêje eva mesela ku were xwendinê mantıksız dibe nayê gerçi na ku bêje nayê xwendinê ev nabe. Gökhan tu ji me re tiştekî din bêje. Bêje gelo bêje gelo eşq tê firotanê. Alors, l'amour s'achète. Ok, l'amour s'achète. Non, rast e, l'amour s'achète dibe. Ama tenê est-ce que lê zêde ke bira xweştir be. Est-ce que Ah, est-ce que l'amour s'achète? Ha, ne ku binê viya jî ji bîr nekin. Ez her carî tekrar dikim. Est-ce que hebe jî dibe, nebe jî dibe. Lê hebe xweştir e. Est-ce que Mamoste, l'amour s'achète kirin nîne? Min çi Ego got? tê firotanê. Ha, me wisa got. Tamam. Ona firotanê tê firotan. Na eva te got gelo eşq tê kirînê. Kirînê. Tu ana tu bêje eşq tê firotanê. Est-ce que l'amour ça vend? Bon. Bon, Est-ce que l'amour se vend? Est-ce Se que vend. l'amour se vend? Binê cemaet, divra de jî dîqat bikin. Tu dikarî bêjî est-ce que l'amour se vend? Yan jî dikarî wiha jî bêjî est-ce que l'amour paşê ça se vend? Ça se vend. Ok? Yani di vir de ev sa, sayê ku em lê zêde dikin dikeve şûna amourê. Tu wî têxî jî dibe, nexî jî dibe. Lê pirtir Fransî ji ber ku ji tekrarê hez dikin, sayê dîsa datînin. Dibêjin l'amour ça se vend. Ok? Em wisa bêjin cemaet. Ji xwe heta na eva baş kete êşê me. Em ê dî zanin bêjin ça se boit, ça se mange, ça se vend. Em ê çi bikin mesela? Em ê bêjin coca, mesela kola, coca, ça se boit, mesela pirsekî zeh mantıksız e, lê aliyê gramer de rast e. Gelo kola tê vexwarinê. Zanî? L'alcool, ça se boit, alkol tê vexwarinê. Oui? Mesela ez pirsekî bêjim ji Gökhan re. Gökhan, l'alcool, ça se mange? Non, ça se boit. Aynen, süper. Zaten te xweş. Min çi got? Min çi got mesela Fesî? Min çi pirsî ji Gökhan? Te got alkol tê de xwarin. Ew Ew çi ji got? got na tê te vexwarin. Bravo, süper. Aha. Em ê ana cewaba xwe bidin. Est-ce que l'amour ça se vend? Divê çi? Divê gelo eşq tê firotanê. Non, l'amour ça vend pas. Non, l'amour ça vend pas. Gökhan, tu tiştekî ji bîr dikî, tu dibêjî ça vend pas. Çê nabe. Ça vend pas, non. Ça se vend pas. Divê ew her du ji hev neqetin. Ça se vend pas. Tamam Gökhan. Tamam. Non, l'amour, ça se vend pas. Non, eşq û evîn nayê firotanê. Ama te kiranê. Tê kirîn. Ku neyê firotan, ew ê çawa bê kirîn? Bira, îmkana wî tune. Tê ku neyê firotan, nikarî bikirî. Mamosta, zamana te kirîn. Çê dibe, çê dibe bi hindek kesa ve, rast e. Okey, cemaet. Ana em dîsa devam bikin, dora Emra Erdene. Emra can, tu ji me re bêje, bêje Mehmet Uzun pir tê xwendinê? Est-ce que Mehmet Uzun? Ça se lit beaucoup? Belê cemaet süper bê qusur bû. Belê. Est-ce que Mehmet Uzun ça se lit beaucoup? Belê. Ça se lit beaucoup. Gökhan fehm dikî çi dibêje? Deng nate me mamoste. Min got fehm dikî çi dibêje binê min nivîsî dibêje est-ce que Mehmet Uzun ça se lit beaucoup? Erê. Yani tê çi maneyê? Dê Mehmet Uzun pir kitabı dixwîne. Pir dixwîne. Pir dixwîne. Na, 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 na. Eva pirs. Gelo Mehmet Uzun dixwîne. Gelo Mehmet Uzun zaf dixwîne. Na, Teze bû. na. Mehmet Uzun, Gelo Mehmet Uzun pir tê xwendinê. Aynen. Pir Gelo me gotiye bû. Yani tê manî min got pir dixwîne. Pir tê xwendin. Ne aynı manaya Gökhan. Ne aynı manaya. Öyle. Başa em ê cevap bidin, em ê bêjin erê ew em ê behsa wî bikin ew pir tê xwendinê. Oui. Il ça se lit beaucoup. Dikarî wiha bêjî wî lui tê bêjî lui. Jî bigota lui de me qe lui nedîtibû ji bo navê min wan. Oui, lui, ça se lit beaucoup. Ça se lit beaucoup. De di cum ewê da gava ku te got ew ku te tekrar kir her tim ya ew e lui, moi zanî tu bijî moi je suis. Zanî ew de ji ber ku tekrar her tim pêşî tewam diye. Moi dibe, toi dibe, lui dibe, paşê dibe tu tekrar e de. Ev jî lui tê bêjî ça se lit beaucoup. Okay. Ev jî temam e. Ana bira Baran ji me re bêje Baran mesela ji me re aha bêje. Bêje kitêbek çawa tê nivîsandinê? Livre ça se lit? Deqekî. Un livre. Min got kitêbek. Un livre. Un livre. Un livre. Çawa tê nivîsandinê? Un livre ça se lit? Ça se lit te got? Ça se lire. Dîsane bû, dîsane bû. Min got nivîsandin, nivîsandin. Lî xwendin e. Ez behsa nivîsandinê dikim. Un livre. Tamam. Bawer ke min pirsekî pir zehmet ji te pirsî. Kî dikare cewaba min bide? Ez bêjim Kitêbek çawa tê nivîsandinê? Un livre. Kitêbek çawa tê nivîsandin? Binê, kitêbek çawa tê nivîsandin? Kerem ke Emrah. Un livre, comment ça se écrit? خلاص. خلاص. Un livre, comment ça s'écrit? Mamoste. Mamoste aha jî nabe. Comment est-ce que ça s'écrit un livre? Ev jî çêdibe, ev jî çêdibe. Var ne? Erê. Lê tu karî bêjî comment ça s'écrit un livre jî. Erê yani. Erê. Sê versiyonê vê hene lê zêde serê xwe neyêşînin bi va tişta. Tiştê ku te gotiye rast e. Çima ez viya didim un livre comment ça s'écrit çimkî nêzîkî kurmancî ye ya. Kitêbek çawa tê nivîsandin un livre tê pêşiyê paşê dibêjî comment ça s'écrit çawa tê nivîsandin. Okay? Em belê. Em dikarin bêjin un livre ça s'écrit comment? Comment em dikarin têxin dawiyê jî. Yani ew ihtimal zaf e. İhtimal zaf e lê ji bo ku serê we gêj nebe, zanî serê we gêj nebe, hûn nebêjin wala me xwe şaş kir. Ji xwe re tenê qaydekî hilbijêrin. Okey. Yani du cümle de dîsa ser vê meselê ha. De me got işte aujourd'hui tê seriyê, tê dawiyê, tê vir de wê de me got ev mesela un livre comment meriv dikare komunê têxe dawiyê, têxe seriyê, eskê meriv dikare dane vir de wê de. Lê tiştek tenê heye, tiştek tenê yani du tişt hene, esas du tişt hene. Yek est-ce que est-ce que nikare pêşiya kelimeyekî pirsê were. Mesela nikarî bêjî est-ce que quand çênabe. Divê est-ce que her tim piştî kelimeya pirsê were yanî quand est-ce que. Ya du diya jî tu carî tu carî ça s'écrit yanî ew fiil fiil û özne û kirde divê ji hev neqetin. Mesela tu nikarî bêjî tu nikarî joliyê ji hev biqetînî. Jolî nikarî ji hev biqetînî. Divê her tim jolî ça s'écrit mesela Hesen lî divê ew her tim bi hev re bin. Fiil û yê ku îşê dike bi hev re bin. Tiştekî nexî orta wan. Mesela em nikarim bêjim je aujourd'hui lis. Je aujourd'hui na. Je lis aujourd'hui. Ew je lis divê ji hev neqetin. Il lit divê ji hev neqetin. S'écrit divê ji hev neqetin. Zanî? Xeynî wî ê dina hûn dikarin biguherin. Tamam e cemaet? Hinekî gêj bûn ha em ketin nav meselê. Na na gelek baş. Zelal e. Okey. Okey. Baş e. Dora kî bû me ji kê nepirsî? Ji min. Ah, ema me ji te nepirsî. Na. Okey. Ben te ya vir da were hele. Okey. Wisa be tu ji me re viya bêje. Mesela tu hatî dikana min, tu hatî dikana min. Ez mesela em bêjin ez kitêba difiroşim. Ez kitêba difiroşim tu ji min re dibêjî baş tê firotanê. Ça se vend bien? Süper, süper. Aynen. Ça se vend bien. Baş tê firotanê. Aynen. Pir baş bû. Mamosta em ber wê jî çi bêjin les livres, des livres. Oui, tu karî bêjî wî, tu bêjî, tu karî bêjî les livres, des livres, her du jî tu karî bêjî les livres, des livres, ça se vend bien. Tu karî têxî serî. Ya jî tu karî bêjî kitêbên te, tê livre, tu karî lê zêdekî. Lê min çi pirsî min got, min got yani min we xiste nav konteksê, nav wê rewşê, sahneyê, ew sahne de. Eger tu bêjî baş tê firotanê, tu tenê viya dikarî bêjî. Mamosta mesela em kitabek destê me daye yeka ku baş tê firotanê. Em dikarin wê jî îsa raybin bêjin ce livre ça se vend bien. Aynen, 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 aynen. Tu karî wisa bijî. Tu karî bijî ce livre ev kitêb baş tê firotanê yan jî gelekî tê firotanê ça se vend bien, ça se vend beaucoup. Bi rehetî tu karî bêjî. Mamosta ez soyekê bêjim belkî hinek dereng dibe hema. Na, na, kerem ke. Eva ce çima, eva sta ez zanim de eva ce çima devamlı tê pêşî ce. Ce. Ara ce. Çima, ana de ce derheqê ce'yê de çi zanî Gökhan dersa dinê de me digo me carekî behsa ce'yê kir. Me di cümleyê ewê de mesela me ew kir me got il se lave. Mesela il se lave, il se maquille tê bîra te ewa. Erê tu tê bîra min yan ez hê min fehm nekiriye. Mesela il se lave tê çi maneyê? Il se lave? Ew tê ew şuştiye. Na. Ew Ew xwe tê dişo. şuştinê. Ew xwe xwe Na, dişo. na, Gökhan, Gökhan tu qet dersê me guhdarî nakî. Belî ya. Xwedê eva tu me got em te bipirsin. Binê, na mesele nepirsîne. Yani ez ê cewaba te bidim. Ez cewaba te bidim. Lê tenê ez hez dikim, yani hema ne ku dîrek cewaba te bidim. Ez hez dikim tişta bînim bîra te, tiştê ku me dîtiye, ku tu ji wê derê daha baş fehm bikî. Ana dersan ewil de gava ku me behs kir, di wir de me got il se lave tê maneya çi? Bira Baran ji me re bêje. Il se lave ew xwe dişo. Ew xwe dişo. Il se maquille ew xwe makyaj dike. Makyaj. Baş e? Ew se dihate xweyê. Ê sa jî ev e. Xwe E, sa ev e. Çi dibêje zanî kelime kelime. Gava ku tu dibêjî ça se vend, ça se vend kelime kelime tu viya dibêjî ev ya xwe difiroşe. Belê kelime kelime tê vê maneyê. Lê maneya wî çi ye zanî tê firotanê. Bi Fransî Ya ev xwe difiroşe tê mana tê firotanê. erê. Baş e Gökhan te serwext bûyî? Wela ez ê serwext bim. Yani tiştekî rahat e Gökhan. Tu bi kurmancî, tu bi kurmancî kengî bêjî tê firotanê, tê xwarinê, tê kirin, tê fehmkirin, tê bi Fransî jî otomatîk ça se lit, ça s'écrit, ça se mange, ça se boit. Ça s'écrit tê nivîsandin. Ça se lit tê xwendin. Ça se mange tê xwarin. Ça se boit tê vexwarin. Kirin yani ew kirin e. Erê. Ça s'achète, ça s'achète tê çi maneyê? Tê kirîn, Kirinê. tê kirînê. Tê Ça se kirînê. vend tê firotanê. Xelas. Yani xwe zehmet e ha. Û zêde gava ku te fehm nekir ji va ewa, cümlekî ji xwe re ezber ke, zanî, cümlekî ji xwe re ezber ke bas e. Yani ew işte ezber qalib. Baş e, Evet, spas. cemaat spas xweş Gökhan. Baş e, ana pirsî got ça se vend bien baş tê firotan, ew jî dibêje na baş nayê firotanê. Ez çawa bêjim? No, Ça se ça se vend vend pas bien. bien. Okey. Ça se vend pas bien. Cewaba Gökhan rast bû. Cewaba Gökhan rast bû. Xetayê Fesî çi bû? Ça se vend bien pas. Got. Ew e. Pa pêşiya biyanê tê. Biyan dawiyê de tê. Rast e. Çima? Çimkî gava ku ez bêjim je comprends bien, je comprends bien, yani ez baş fehm dikim, je comprends, yani ez fehm dikim baş. Tu dibêjî ez fehm nakim baş, je comprends pas, pêşî dibêjî ez fehm nakim, je comprends pas, paşê biyanê datînî. Je comprends pas. Gerek Aynı mantık di va cümle de jî ça se vend pas, ça se vend pas, nayê firotanê baş. Okay? Gele powerê peşt fîlê ne were mamoste. Ça se vend pas. Aynen, otomatik. Otomatik. Ça se vend pas bien. Non, ça se vend pas bien. Ok. Non, ça Eva se geri ya. Na baş nayê firotan. Ji xwe me berê de jî belkî me 10 cara behs kiriye, me gotiye zimanê Fransî ana gorî kurmancî nîne, tu bi kurmancî dibêjî baş nayê firotan, bi Fransî dibêje nayê firotan baş. Bêjî ça se vend pas, paşê dibêjî bien. Okey. Mesela em bêjin. Ez dibînim ewek heye, qelemekî heye destê baran da, qelemekî pir xweş e, okey? Qelemekî pir xweş e. Ez baran dipirsim bêjim baran, evar ku tê firotanî? Binê, binê pêşî viya baş serwext bibin. Binê, dibêje. Eva li ku derê tê firotanê? Cümlekî pir xweş e. Em ê çawa bêjin eva li ku derê tê firotanê? Baran? Où est-ce que ça s'achète? Okey, qebûl dikim te got eva li ku derê tê kirrînê. Lê min got eva li ku derê tê firotanê. Avant. Est-ce que ça c'est bon? Où est-ce que ça se vend? Où est-ce que? Voilà. Où est-ce que ça? Où est-ce que ça se vend? Super. Où est-ce que ça se vend? Où est-ce que ça se vend? Peki ez viya où est-ce que ça se vend? Dikarim çawa dîsa dikarim bêjim biguherim ciyê wana? Est-ce que ça se vend où? Na. Ça se vend İşte où? eva nebû, ha, eva nebû. Ev xetayê ku ez dibêjim eva ye ha. Est-ce que ça se vend où çênabe? Tu carî est-ce que nikare beriya kelimeyekî pirsê were. Zanî? Mamoste Emrah? dibe ça se vend où? Xelas. Du formên ku em di serî de hîn bûbûn. Ça se vend où? Yani ez dikarim wiha jî bêjim. Ça se vend où? Ça se vend où? Yani her du eynî ne. Où est-ce que ça se vend? Ya jî ça se vend où? Ê me çi got eva li ku derê tê firotan. Eva li ku derê tê firotan. Peki. Me got eva. Ê em ê çawa bêjin? Ev kitêbê ha, ev kitêbê ha, em bêjin ev qelemê ha. Aynen, ev qelemê ha li ku derê tê firotanê? Ez ê çawa bêjim? Où est-ce que ça c'est un stylo? Bon. Nebû, nebû. Bira Fesî cewaba min de ev qelemê ha li ku derê tê firotanê? Où est-ce, où est-ce que ce stylo ça se vend? Super. Aynen. Où est-ce que ce stylo ça se vend? Ok. Où est-ce que Peki em bi forma dinê bêjin bira daha rehet be. Digoya ça se vend où? Bi wî formê çêke. Ce stylo ça se vend où? A binê cemaet bi min ev formê ha daha rehet e. Zanî? Eva daha rehet e. Çimkî où est-ce que me est-ce que serê me gêj dibe. Ev formê ha daha rehet e. Mesela dibêje ce coca ça se boit comment? Ev kolay ha çawa tê vexwarinê. Et ce stylo ça se vend où? Ok? Ce stylo ça se vend où?